Dema we xweş be temaşevanên hêja, wekî îro her kesî dît peymanek di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê de hat îmzekirin û belavkirin. Gelek xalên ewê peymanê hene ku îro roj pêdiviya wan bi şîrove û zelaliyê heye. Lewra em niha bernameyekî taybet li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî pêşkêş dikin da ku em roniyê bavêjin li ser evê peymanê. Birêz Mezlûm, gelekî spas ku we dema xwe dayî me di vê dema hestiyar. Hûn jî bi xêr hatin cem me. Gelek spas. Niha pêşî ku em qala vê peymanê bikin gerek em ji destpêkê de behsa wê bikin. Pirsa ku tê kirin we li ser çi esasî ev peyman erê kir, qebûl kir? Bi got yanî bi dîtina te xala sereke ya vê peymanê ya vê îtîfaqê çi ye? Ev peyman pêvajoyek bû, di nirî pêvajoyekê de çêbû. Ji hejdeyê meha yekê dest pê kir û nizanin weçaxê me îtîfaqek ragihand û weçaxê me îmze kiribû. Lê belê çerçeva wê îtîfaqê teng bû, li ser wê sekinandin gerek bû, şûrevekirin gerek bû. Ji ber wê jî 27 mehê vê mehê em çûne Şamê, yanî dîsa li gel Serokê Komarê Ehmed Şerah civînê me çêbû. Civînekî dirêj çêbû. Dûr de me li ser naverokê peymanê me li hev kir û îro vê sibê dîsa piştî ku telefonek navber min û Serokê Komarê de çêbû ev îtîfaq me îmze kir û me ji raya giştî re jî da xuya kirin. Mijara herî esasî em dixwazin ku gelê me zanibe di vê peymanê de ew e agirbest bû. Ev e demeke dem celkî ku ev şera dest pê kiriye. Gelek hewldanê me çêbûn ji bo ku va şer were sekinandin. Xeterê ê komkujiyê li dijî gelê me hebû. Planekî mezin hebû. Û ji bo ku em pêşî wê bigirin gelek hewldanê me çêbûn. Em dizanin pertekê gelê me jî gelek deran çêbû. Lê belê lê mixabin yanî me dît ku Helwestên hêzên navnetewî ne li wê astê ne ku vê êrişê bisekînin. Ji bo wê jî me jî pêwîstî dît ku em biryarekê vî rengî bigirin û herin îtîfaqekê vî rengî û vî rengî li pêşê ev êrişê ku hene planê komkujiyê hene plana mezin ê ku li dijî gelê me hene ku li dijî wê bisekinin û ji bo ku em kanibin mafê gelê xwe biparêzin. Belê. Niha yek ji xalên evê peymanê û bi rastî bûye cihê heta mirov dikare bêje hesasiyetê, derbasbûna hêzên ewlekariya hundirîn, bi gotinek din Emn el Am, ji nava Hesekê û Qamişlo re wekî ku di peymanê de hatiye nivîsandin, ev çawa be yanî pêdiviya bê vê bi şîroveyê heye? Spas ji bo ku te va sola pirs kir em jî dixwazin vê ronî bikin. Berî her tiştî ez vê bêjim yanî di îtîfaqê de heye herêmê kurdî çi bajar çi gund wê artêşa Sûriyê nekevêkî. Ev beşek esasî ye hatê bêrikin çi li Cezîrê dibe çi li Kobanê dibe. Dîsa erka esasî a parastina hundirîn yanî a bajarên Kurdan, gundê Kurdan wê hêzên me ê evlekarî ê ku niha wê bi hundirî Wezareta Hundir ê Sûriyê de ku entegrasyonê wê çêbê ew wan pê rabin. Eva wê ji dudî mehê de dest pê bike û hetanî ku va entegrasyon temam dibe. Me li hev kir ku hêzekî mehdûd hejmara xwe bêli, hejmarê çend arac bin, erebe bin bêli, hêzekî bêli ê were ê derbasî bajarê Hesekê, Mireba Emnî, bajarê Qamişlê yanî Mireba Emnî li wê derkê ê derbasî wir be. Dûr de ji bona erka erka ku entegrasyonê ê wa saziyana saziyên ku li wê derkê bi dewletê re bide çêkirin. Ev hêzên ku were erkekî xwe heye, erkekî xwe yê bêlê heye, erka xwe di mijarê entegrasyonê de girêdayî ne ku li ser hemî bajar, hemî derê wisa seytere bike. Û helbet dîsa wê di çerçovê xebatekê de ê were kirine û avana ê xebatê wan jî hetanî ku entegrasyon were çêkirin, taybet entegrasyonê hêzên ê hundirîn were çêkirin wê xebatê wan heta çaxê dewam bike. Yanî piştî ku vê xebata xwe biqedînin wê ji vê herêmê derkevin bi dîtina te? Yanî êdî ew e, êdî pêwîstî bi wan namîne ji ber ku hêzên ewlekariya hundir dibin beşekî resmî ê dewleta Sûrî ew ne ê wê erkê parastinê ê bajaran û gundan û rêkanê rabin. Baş e, ji ber ku niha di vê peymanê de niha li gor hatî gotin, bi rastî jî di nava Kurda de hesasiyetek bi vî awayî mezin çêbûye ku hêzên ewlekariya hundirîn yan jî Emn el Amê derbasî vê deverê bibin. Her kes dibêje ku wê di vê derê de belav bibin û xwe li vê derê bi cî bikin. Loma. Na, tiştek wisa nîne. Va mesela gişkê bi rêk û pêk were meşandin. Komîtê me ê tensîqê hene, yanî ji terefê me de, ji terefê wan de rayedarê me hene. Yê ku werin wê bi hevdira tensîq bikin di çerçeveyê xetakî mueyen de, bêli de, karekî bêli, ew jî karê îdarî ne. Yanî karê îdarî de girêdayî ne, ne karê emnî ne. Ez vê ser tekez dikim. Ê werin çêkirin wê hetanî ku erkê xwe ê îdarî û mijarê entegrasyonê de girêdayî ku pê rabin, mijarê demcê de pêk rabin. Ê heta we çaxê wê xebatek were meşandin. Dîsa hinek saziyên ê dewletê de girêdayî hene wekî me'ber, mesela Qamişlî, me'bera Qamişlî, matar hebin, belkî di wa deran de jî yanî erkê wan hebin, erkê xwe rabin. Lê belê erkekî xwe yê ku wisa li ser bajêr belav bin û seytere bikin, erkekî xwe yê evlekarî giştî tiştekî wisa nîne. Eva erkê hêzên ê evlekarî ê hundir ê ku na hene ew ê ku wê Em ser dişixulin ku ew re bibin yek, yanî bi hêzên ê ewlekariyê Sûriyê giştî re bibin yek. Ew ne ê vê karî rabin. Ji bo wê em ji vî halê gerek gelê me rehet be. Di warê de ti pirsgirêkî ewlekarî nînin û bilekis gerek gelê me li yanî li gel hêzên xwe bin, li gel di cihê warê xwe de bin û piştgirî bidin Saziyên me ê îdarî ê ku hene ji bo ku ev pêvajoyê bi şêwazekî serkeftî pêk were. Baş. Piştî ku ev peyman hat belavkirin pirsek bi vî awayî derdikeve. Yanî piştî 15 salan di nava Rojavayê Kurdistanê de mirov dikare bêje li gor vê peymanê û li gor van şert û mercên heyî Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi bi dest xistin? Na ku em bêjin çitê ku me hêvî kirî me bi dest xistine helbete ne rast e. Yanî yani hedefê me ji vê yanî bilindtir bûn. Lê belê tiştê ku me yanî tiştê ku me dest xistine jî ku yanî tiştekî em bêjin hindike jî ne li gorî xastekê me carekê de ew jî em e yanî va keda ku heta niha tê kirin em e wê kedê yanî biçûk bikin. Ez dixwazim vê hinekî din fereh vê bînim ziman. Beşek esasî ê va tîfaqê ku hatî kirin parastina xusiyetê herêmê Kurdî ye. Bi hemû alî de, bi alî leşkerî de, alî evlekarî de û di alî îdarî de. Heta di alî siyasî de jî. Yani di alîkê de jî ez karim bêjim heta rêjayekê destkeftên ku hene hatine parastin. Ne wek ku me xwestî, ne wek em dixwazin. Ev hîn mijarekî tekoşînê yê dewam bike. Lê belê heye. Mesela berî her tiştî ez karim vê bêjim. Yan di halê ew de di warî çandê de, di warî xwendinê de, di warî keda ku hatî kirin, helbet tenê were parastin. Xwendinê ku na em bêjin zaroka zarokê me yanî dikin çima di medresan de heta nîcamê ev were ew kir, were resmî kirin. Ev me ser îtîfaq kiriye, îtîfaqê de heye. Û ji bo ku va kanibin xwendina xwe dewam bikin, ji bo wê wê hevdîtin dewam bikin, yanî bi wezaretên ê ê vê mijara de girêdayî, ji bo ku em kanibin yanî va destkeftane biparêzin, ê were dewam kirin. Di halê îdarî de yanî tevayî îdarekirina herêmê ku em herêmê Kurdan em jê re dibêjin, çi Cezîrê çi Kobanê, di hemî aliyan de, di hemî astan de Wê ji terefê xelkê mentiqê de, gelê mentiqê de were meşandin. Heta ez karim bêjim ê ku nadimeşînin wê bi rengekî dîtir ê xwe dewam bikin. Yanî erkê xwe wê ê were dewam kirine. Û di halê evlekarê de yanî dîsa evlekarê va herêmane hemî wê di destê hêzê me ku ina bi Wezareta Hundir a Sûriyê de ê bibe yek. Ê destê wan de û rêyadarê wan jî hemîşkî wê Rêyedarê ku niha ku vî karî dimeşînin ê birê wan de were dewam kirin. Di encam de di ser erdê yani va saziyên ku gelê me di va pêvajoya şoreşê de dest xwe xistî di herêmê Kurdî de di bajarê gundê Kurda de wê nêne guhertin ê wê dewam bike. Ji ber wê ez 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 eva ne ewe kêm dike yani eva jî ne astek kêm dike eva yani gelek destkeftî destkeftiyên ê ku şoreşê têne parastin. Lê belê Gavê em bêjin yanî tumuhatê me, hedefê me herî mezin ê ku yanî ê ku me ji bo wê tekoşîn kirî dîsa di gelek meselê statû de gelek meselê din de gelek tiştê ku kêm hene û ku em gerek hîn ji bo wê tekoşîna xwe dewam bikin dest xwe xînin jî hene. Baş niha. Ev mijar hatin zelalkirin. Yek xalên peymanê mijara Hêzên Sûriya Demokratîk, hêzên parastinê ne. Ew mijara wê çawa ye? Entegrasyona wê dê çawa be, bi çi rengî be û belavkirin wê bi çi awayî be him li Cezîrê him jî li Kobanê? Na dîsa ev jî ew e mijarekî ku tê de em karin bêjin me destkeftê şoreşê parastin e. Çi li yanî herêma Cezîrê çi Dêrik dibe çi yanî navça Qamişlê dibe çi Hesekê dibe çi Kobanê dibe yanî hêzên ê Qesedê ê ku li va herêma ne ê xwe bi şeklî toxayê şeklî lîwa ê xwe ê ê riva werin tevgerkirin. û wê beşek bibin beşekî fermî ji Wezareta a Parastina ya Sûrî. Yanî dîsa em karin bêjin yanî hêzên ê va herêman ê ku heta niha hebûn ewana dîsa ê va herêmana biparêzin. Baş e niha ji bo Kobanê bi taybet pirs tê kirin. Di tifaqê de heye ku dorpêça li ser Kobanê bi dawî bibe. Mînak meselen niha li nav kolanê behsa vê tê kirin. Rewşa Kobanê îro roj Nêzîkî rewşa Şêx Meqsûd e. Navê Rabe yê dayû ê dayû were. Ev îtîfaq me hîro îmze kir. Wê du dî mehê yanî piştî sê rojan wê têkeve meriyetê. Heta we çaxê divê yanî hêzên ê eskerî, hêzên leşkerî çi li Cezî mentiqa Cezîrê dibe gerek bikişin. Yanî hêzê ê li Cezîrê jî gerek ji herêmê derkevin, qedemekî mezin xwe paşda bidin. Heman tişt li Kobanê jî gerek e, yanî hêzên ê ku hatine mentiqê, hêzê girêdayî Wezareta Parastina Sûriyê gerek ew ne ji xwe yanî paş de bikişînin. Helbet hêzê me jî gerek ji bajara derkevin. Yanî bajarê ê ku hene di nav bajara der çikûn bo parastina bajaran hat bajaran de ew jî ji bajara derkevin, ew jî li kêlek bajaran wê di sekenê xwe de di yanî cihê xwe yê leşkerî de wê bi cih bibin. Ez bawer dikim eva gavê ku pêk were yanî wê ev mijarên ê ambargo ê ku rewşa ku niha heyî ew jî wê ji ortê rabe. Belê. Te behsa xisûsiyeta herêmên kurdî kir. Îro roj Dêrik heye, Hesekê heye, Qamişlo heye, Kobanê lê di nav de Efrîn û Serêkaniyê hene. Rewşa van çawa hat gotûbêjkirin? Wê wê yanî rewşa xelkê wê, rewşa va bajara wê çawa be? Yanî helbet niha yanî Efrîn û Serêkanê û Girê Spî ne wekî bajarên ku ne hêzê qesedê tê de ne û tê de serwer in. Ev vana yanî ew ne dibin yanî serweriya me de ne. Ew yanî hêzên dîtir tê de ne. Lê belê ew rewşa jî gerek biqede ew jî gerek werin yanî ev ew jî gerek were serrastkirin. Yanî Efrîn yanî Serêkanê û Efrîn herêmekî bajarê Kurdan in. Efrîn sedî 90 Kurd e. Yanî bajar û tev gundewarê wê. Ev îtîfaqa ku me ji bona herêmê Kurdî kirî, yanî çi di halî ziman de be, çi di halî rêveberê de be, helbeten gerek ji bona Efrînê jî derbasdar be. Belkî hema rojek û du roja pêk netê, belkî hîn zeman pê gerek be. Lê di dawê de yanî îtîfaq ji bo herêmê Kurdî hatiye kirine. Yani ji bona yanî bajarên Kurdan hatine kirine. Ew Efrîn jî yek ji wan e, ê werê kirine. Belkî hinekî zehmet be, yanî zeman pê gerek be heta ku em bêjin di wir de pêşketin werin çêkirin ji ber ku hine hêzê tir jî wê derketane. Lê belê wekî em bêjin halî demdirêj de her ê wisa be. Lê anha di îtîfaqê de heye, em el hev kirî hatî nivîsandine, wê veger çêbê û dîsa pêwîst e yanî hinek erkdarkirinê ê herêmî jî gorî şert û mercê ku hene ew jî tê de cî bigirin. Yani hetanî ku em bêjin demê pêş me de wekî gav dinî min gotî ku îtîfaqên ku ji bona bajarên Kurdan ê ku niha qesedê tê de ku me li hev dikirî ji bo wê derkê jî were derbasdarkirin. Yek ji xalên din yanî te pêşî ronî avêt ser dixwazim berfireh bibe. Niha li herêma li Rojavayê Kurdistanê bi hema mirov dikare bêje bi dehezaran karmendên Rêveberiya Xweser hene, saziyê wê hene. Îro her kes li qedera xwe dipirse, wê li gor vê peymanê êdî ew ê çawa bibe? Ne ez dikarim bi gotinekê bêjim yanî wê her kes jî xwe de bimîne. Eva ew e yanî wisa ev jî beşekî esasî yê îtîfaqê ye. Eva gerek werin resmîkirin. Zaten na ev yek ji erkên ev hêzên ê parast yanî hêzên ê ewlekariya hundir ê ku a girêdayî Wezareta Hundir Hundirîn ê Sûriyê ê ku werin Qamişliyê werin Hesekê yek ji erka wan jî ev e. Saziyên dewletê ê ku hene ji bo ku niva werin avakirin yanî hinek sazî hene ji xwe zatî nebûn. Berê bin destê rejîma Sûriyê de bûn dema Esed de û nehatibû şixulandin yanî saziyên ê ku dewletê de dîrek girêdayî wekî. Saziyên pasaportan û ê sicil medenî, sicil eqarî tiştê wisa ne. Wekî matar ê ku berê dewletê dan şixulandin. Hinek saziyên nû werin avakirin. Lê saziyên dîtir ê ku berê rêveberiya xwe ser birêve dibirin, îş dimeşandin, ewana wê entegrasyona wê, demca wê bi şeklekî resmî bi wezaretên ê manî, wezaretên ê ku eleqedar ê wan re were çêkirin. Helbetin yanî di kaderên ê va saziyana, ê va mudiriyatana hemî çi berpirsyar dibin, çi muwezzef dibin, evana gerek werin tespîtkirin, werin fermîkirin. Eva jî helbetin wê bi ew re were kirin. Yanî muhafaza yanî muhafizê ê Hesekê ew ê ku bi xwe wê ji terefî yanî gelê mentiqê de were bêlikirin. Gelê Kurd. Gelê Kurd de were bêlikirin. Ji terefî Qesedê de were bêlikirin. Û gel wezaretê menî ê bi wan re hevdire werin bêlikirin. Ji bona wê lijne hebin. Ez bawer dikim hinekî wê zemanek pê gerek bê. Lê belê ez karim vê bêjim yanî biryar ew e ku tevayî yanî muwezzef û berpisyar ê va saziyana ê ku rewşa wan guncaw bê yanî bêjin gorî meqayîsa bin wekî dibêjin yanî rewşa wan guncaw bê ewana yekê werin tespîtkirin û ê karê xwe dewam bikin. Belê. Ji dehê Adarê û heta îro yanî ev belkî cara sisiya ne îtîfaq tê belavkirin. Garantî wekî Fransa û Amerîka di vî warî de vê gavê çawa ne? Mînak em bêjin wê çaxê îtîfaq jî çêbûn, êrîş dîsa li vê herêmê çêbûn. Eger ku êrîş vê carê çêbibin wê helwesta van welatan vê carê çawa be? Na ev gav destpêka xeftena xwe de got yanî ev îtîfaq di hundir pêvajoyeke de hate çêkirin. Yani pêvajoya vî şerî de hate çêkirin. Di vî pêvajoyê de her hêzên navnetewî me re bûn. Ew jî di civînê me de bûn. Me civîn li Hevlêrê çêkirin, li me civîn li Şamê çêkirin, me li vir çêkirin, ew her nav de bûn. Em taybet jî Amerîkî û Fransî nav de bûn. Yani û ew wan tê de hebû, yanî erêkirina wan jî vayşan de hebû. Ji ber wê jî berpirsyartiya wan li ber wê heye. Yani berpirsyartiyekî wan ê cidî heye. Û ez bawer dikim ew jî heye, wisa wî halî de yanî hişyarbûnek heye. Û li ser wî esasî Serokê Amerîka Trump bi xwe yanî Serok Komarê Sûriyê re axift ji bona van meselana. Yek ji mijarê axiftî ev bûn. Yanî ev mijar hatin axaftin tê de. Serokê Fransa çend car axift. Bi xwe jî yanî duh telefonekî me hebû vê re yanî got ez e em ez ê bibim garantorê siyasî ji bona vê îtîfaqê ku hûn çêbikin. Hîn wa çaxê me îmze nekiribû. Eger hûn îmze bikin em bibin yanî ez ê bibim ew garantorê ê siyasî ji bona vê. Bi giştî ew ek heye yani bawer dikim xwedî derketinek li vê îtîfaqê heye. Lê belê yanî pêwîst dike em wan re dewam bikin ji bona ku em karin misoger bikin ku ev hêzane gerek bi wacibê xwe ê garantorî rabin. Baş. Di va pêvajoya êrîşa û şer de pir malbat niha dipirsin. Zarokê wan hatine girtin, dîl girtin. Hejmara wan li gor ku tê gotin zêde yî jî. Ev mijarê han bi Şamê re hat gotûbêjkirin ji bo çarenûsa van kesên ku vê gavê girtî ne. Na va mijareke ku me li hev dik kiriye. Ez bawer dikim yanî belkî çend caran yanî axaftinê me û ê Serok Komar bi hev de re çêbû me li hev dikiribû ku em wana vegerînin lê belê va dereng ket. Wana dîsa mijareke ku ne em ser disekinin gerek di pêkanîna wê de yanî tê de derengî hatiye çêkirine. Piştî madem ku va tîfaqa hat ew kirin hat îmzekirin êdî yek ji ew ê me esasî yanî gerek yanî yek ji erkê me esasî ku em kanibin ev yanî kesê me ku ketine dest çi hêzên dewletê ê fermî çi jî ê ê eşîran em wana kanibin ew bikin yanî wana vegerînin û va yek mijarek me esasî ku nam ser sekinin ji bo ku em ew bikin yanî ser ji bo ku em pêk bînin. Ew heye di levatina me de heye lê belê şopandin û pêkanîna wê gerek e. Pirsekî yanî dikare bibêje taybet û him jî di nav xwe de giştî dihewîne. Piştî ev nîqaşa ku niha me kir wekî Mezlûm Ebdî wê ji niha û şûn de di nava civaka Kurd a Rojava de wê çawa be? Bi rastî va pêvajoya dawî de gelek pişniyar ji min re hatin ji bo ku ez di nav karê dewletê de cî bigirim. Min şûnê wê min hevalê xwe ew kirin yanî min hevalê xwe guncaw dîtin. Ew pişniyar kirin ji bo wê û ez e wisa jî bikim yanî hevalê xwe ji bo hinek erkan pişniyar bikim. Lê belê ez di nav gelê xwe de bim. Ez li gel gelê xwe bim. Erkê xebatekî me gelekî mezin heye. Em Yekîtiya Kurdî ku heta niha hebû hêzê Kurdî em ê va gavekî daha pêşdartir bibin. Heta na me yanî Yekîtiyê Gelê Kurd ê Partiyê Kurd çêkiribûn û heyetekî wan hevbeş çêbû ji bo va meseleyê hevdîtinan. Lê belê niha merceî gerek e, merceekî Kurdî gerek em çêbikin. Cismekî Kurdî yek ji bo tevayî hêzên siyasî ê Rojava û li gel şexsiyetê ku hene em gerek çêbikin. Ez ê di wê de yanî rola xwe rabim eva yanî erkekî ser milê min e. Bi kurteyê ez ê nav ez ê nav gelê xwe de bim, li gel gelê xwe bim û û tiştê ku heta ne me pêk neanî ew ê ku di vê îtîfaqê de em yanî kêm dibînin û gelê me kêm dibîne ji bo ku em wan jî pêk bînin em hev dira vê tekoşînê dewam bikin. Di nava van rojên derbasbûyî de we helwesta hêzên yan jî him hêzên siyasî yên Kurd li derveyî Rojava û him jî gelê Kurd yê aliyên din ên Kurdistanê ê li Ewropa we çawa dît di van roj û pêvajoya ku derbas bû? Niha ê gelê Kurd wela yanî yanî helwestekî ku insan pê serbilind dibe. Bi rastî wisa gavê ku yanî parçeyekî Kurdistanê beşekî gelê Kurd dikeve xeterê Kurd gişkî radibin ji bona wê û yekîtiya xwe wisa yekîtiya xwe ji bo parastinê wir didin xuyakirin. Em didîn vê care bi şeklekî bi şêwazekî daha xurttir hate çêkirin. Me dît ku gelê Kurd hemîçkî her sê parçeyê Kurdistanê dîtir ne tenê Rojava û li dervayî welat me dî gişkî li gel me ne. Ev hêzekî mezin da me û ez karim bêjim ev yanî ev helwesta gelê Kurd ewa hişt ku raya giştî a cîhanê jî tê de guhertinek were çêkirin, zext were çêkirin ji bona ku ev şer were sekinandin û em bêjin ev gav werin avêtin. Yanî bandoreke wenî mezin li ser wê hebû ji ber wê jî yanî tevayî kesên ku hîro dengê xwe bilind kirin, meş kirin em ez wan spas dikim, silav dikim ji ber ku roleke wenî mezin di vê pêvajoyê de hebû. Partiyên siyasî kurdî jî yanî vê demê bêdeng neman, wana jî yanî bi rastî xebatekî mezin kirin. Gelek yanî partiyên kurdî ê mezin çi li başûrê Kurdistanê berê ji vê ji min carekê got çi em bêjin yanî lêderê wana lêderê wa partiyana bê ew ez naxwazim navan gişkî bêjim gelek in. Hemî vê demê de her rojane li piş ew bûn me rabûn rojane bi telefonan piştgirî me rabûn. Wana jî rolekî xwe mezin bi hemî yanî wan dê dest wan tê lîstin yanî bi her kesî re axiftin bandorekî wan jî hate çêkirin. Him halê manewî de him jî halê madî de yanî destekekî wan î xurt hate çêkirin. Eva jî yanî hêz da me ez wana jî hemiyan bê ku ez navan tek tek bêjim ez ê ji wan hemiyan yanî spas dikim. Bi rastî ew e li der dorê va berxwedana ku vê dawî hatiye kirin berxwedana gelê Kurd yekîtekî Kurd ê gel jî û ê partiyên siyasî jî çêbû ev jî cihê serbilindî ye. Niha pirsa dawî ez ê hema wilo bêjim ez ê we û miletê Rojava bi tenê bihêlim. Yanî di vê demê de tişta ku hat kirin me li kolana dît, tu ji hemî bajara bigire her kes vê gavê li ser piyan bû. Tu ji wan re çi dibêje di nava van rojên derbas bûyî de? Yanî ji 2011 û vir ve em û gelê Rojava hemî bi hev diran in. Bi rastî yanî taybet gelê Kurd yanî ê Rojava li hemî beşê wê çi li Efrîn dibe, çi li Kobanê dibe, çi li Cezîrê dibe, çi li Heleb dibe. Yanî texsîr nekirin. Ewna jî wekî hêzên me leşkerî her di cephê pêş de bûn. Wan jî qandî me ked dît, cefa dît û birîndar û şehîd dan, yanî bedel dan. Em hevdu re bûn, hevdu re dewam kir û ez hêvî dikim, ez bawer dikim em hevdu re ji bo rojê em ê dewam bikin. Bi rixmê hemû tiştî. Me gelek yanî demên zehmet hevdu re derbas kirin. Destpêkê şoreşê de, di êrişên DAIŞ de, di êrişên dewleta Tirk ser va herêman de gelek derbas bû. Ev jî yek ji wan bû. Çi na ev jî demek zehmet ku me bi hev re derbas kir. Her tim jî em jê derketine. Yanî her çiqas me yanî zehmetî dîtî em jê derketine. Em me der me derbas kirî û me dîsa careke dîn gavekî nû avêtî. Anha jî dîsa em ê jê derkevin em ê bi hevdir re vê carê di têkoşîna me a siyasî de a bi destxistinê mafê gelê Kurd bi şêwazê ê siyasî bi şêwazê têkoşînê em ê dîsa bi hevdir re dewam bikin hetanî ku em mafê xwe dewam dikin. Em dizanin va tifaqa ku hatî kirin gelek kes jê nerazî ye. Hêviyên gelê me bi rastî gelek bilind bû. Em vê jî ê me jî bilind bû. Em jî jê yanî ev ne tumuha me bû jî. Yanî ez jî nanikim bêjim wala me ştekî zehf baş kiriye. Lê belê em dibêjin kî di va şertên niha de ku ji bo va êrişana em bisekînin di va yanî tiştê ku mumkîn ev bû. Ew jî me kir. Di vê vê nuqteyê de em rehet in ku me pêşî êrîşekê girt û me bingehî yani hinek destkeftan destkefta me hinek destkeft parastin û ser wê asî em dixwazin tewşinêk daha mestir hev re bidin meşandin. Em dizanin yani gelê me yani hemişkî ne ji vê astê ne ew in. Yani ne di ew de ne. Ne gurî tumuhê wan in. Û sozê ku em bidin gelê xwe ku em vir û wa jî em bi hev re dewam bikin ji bo ku em wa tumuhana bi hev re em kanin pêk bînin. Lê belê ez dixwazim vê bêjim. Niha em dikevin têkoşînekî nû. Ev jî wekî berê ew pê gerek e. Yanî xebat pê gerek e, cesaret pê gerek e, kar pê gerek e. Bira gelê me ku koçber bûn vegerin cihê xwe. Taybet ez bo gelê Hesekê dibêjim. Ez zanim êdî cihê xwe dane. Ez gelê Hesekê hinek ji wan yanî derketin. Wê yanî bi rehmî vegerin cihê xwe ji bo ku em têkoşînekî mezin wir bidin meşandin. Wê derkê dîsa yanî hêzên me ewlekarî wê derkê hene. Berpirsyarê bajêr ê hêzê ewlekarî wê dîsa ê ê ê ku em bê li bikin ew ê li wê derkê bine. Rêhedarê me li wê derkê hebine. Û netîce de dîsa ew bajarekî ku em çawa heta lê xwe derketin ew viroj lê xwe derketin. Yani gerek vegerin em ev dira yani wê têkoşînê xwe wê derkê dewam bikin. Cihê dîtir jî hemî yani gelê me gerek bira rexnê xwe jî bike. Yani em dilê me jore vekiriye. Li heman demê jî gerek em dev ji têkoşînê bernedin ji bo ku em kanibin wa destkeftana bi hevdira ê mayî biparêzin û ku em karin hev dest bigin hedefê xwe, hedefê ku em bi hevdira me dixwazin em bigin yekê. Bi rastî me gelek şehîd dan. Gelek hevalê me hîn birîndar in, hevalê me gazî hene. Yani em bi wan ne mumkîn em bîr bikin. Em gî bi hevdira bûn. Yani destpêkê şoreşê heta roja îro hezara me şehîd dan. Hevalê me rêber şehîd ketin, hevalê me ê şervan şehîd ketin. Evana yani ji bo me tek ê bibin sebebê ku em têkoşîna xwe dewam bikin, ne ku em sist bin, em ê bêtir dewam bikin. Em şehîdan hemî bîr tînin. Yani ji birîndara re disa yani şifa dixwazin. Gelê me kedekî mezin da em ji bo ku em wek kedê xwedî derkevin em ê soz didin ku em ê têkoşîna xwe ji bo re daha xurtir Di pêvajoyekî nuh de bi şêwazekî nuh daha xurtir em ê dewam bikin. Em em ê bigin hedefekê. Bi rixmî hemî tiştî yanî em soz didin ku em ê vê têkoşînê dewam bikin û em gelê xwe jî gelê xwe jî dixwazin ku em bi rixmî hemî tiştî dîsa em bi hev re vê têkoşînê xurtir bikin ji bo ku em bigin hedefê xwe. Baş. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî gelekî spas ku we dema xwe da me û ev şîrove û zelalî ji bo vê peymanê ji bo me kir. Dema spasî ji bo we jî. Belê bîner nêca bi vî awayî em digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet her şad û bextewar.